بحزار ونحسد حفتي haftada hevre zevij pizza halimine pizza halim hakka demek ki hemen ve 5 sal mejiyan hevre dar bask to bağır ki megelek zor ve zahmetli koşijid behevre metir şu tahliji per hevre dar bask yalnız daik fedakar bu daik cihati bu daik karbuş hakka derketa يعني براستيجي ويك أول زالو كيف خدي دركت بجراني ويزالو كيف مزين كرين ويزالو كيف خدي كرين جبركو إنسانك جهاتي وكار كربو خبات كاربو ثاني جبروي هاوي أجبر حتبو piştik mücadele medesti emril gün bu melvezi bu gündeme ayrıye gündeme gireday mardini bağlı Savriye yani mücadele medest fikir lavki mecder keseriçi devleti emzgün rakırın gündeme yani ne mecgün rakırın gün tebay ranne bu Amatın ve deri bisal notu çar bu. Bu çavici yani per zor zahmetine koşiş taraf devleti sar halkı be bu. Sermeji bu. Amatın ve deri ber koçperi zerde bu. Mal bir deste benet ketin. Khani bir deste benet ketin. Cib deste benet ket. Zaruki mechur bu. Henek hayvani mechur mefkarani bu. Jibuk idara khan pebke. Lüve deri ahur rekhebu ahur. Varhasıl cib desteği neket. Emse salı düğü ahur idem. Magu kayca em mücadele meyip çağıyızmış. Kaçavayı herre. Züve mücadeleye berkadanek lazım. Serildan yani rabunek lazım. Top girenek lazım. Gerek artık efhal topu, kafser hevde, besej bir acıyer, besej bir zulmer, besej bir hakaret yer, besej bir nekhoşi yer. Vallahi dayka behiye az bavar dikim jüve roja hatta iro, yani işte pedha, işte karı bu, imkanı yedik yaştı, taksir nettir. Yalnız insanek şöreşker bu, insanek berkadir bu. باوریا و شورش هاته بو تجاری umuda ve bir umut net kişi tarafı şorış yedi. Yani cesaret teklifi permezdim her. İrada koy per kurt her. Zaten ev irada ve ev baverya ve ev çikave istekla serokatiye. Je fikr ve ramani serokatiye ve cesaret dikir. Je irada serokatiye ve cesaret dikir. Nezikatiye ve serokatiye per bu. Serok per mezdedit o per jigrin dedi. Jibo kurda, jibo rojlata nari bitabai. Jibo aşittik burumet bir rojlata nari yani beriya per zede serok hastikir. Adı diya jibo mahfi jina. Jibo jinji be em insanı, vak insani dünyayı ev jivek mer, kudi maf, kudi hak mı, kudi hukuk mı, azadiya vancı hebi جوي هاي دهابة تسترق حستك. والله كنا يدنوت النهار يعول شو شيء كات. دبشور دبيور لو كمن أقزام شو سريج. شري كوبان الدس بيكر. وبقي قيزك لو كمدشوا. ثاني. لو شو شري إشتى شيكي شنغالي أوجي hatır derbası rozaba bu şeri işittik. Fizikli koban şehit ket lauk jilişin gali birindar bu var hasıl ve davye lauk birini baş bu rekimi jidnotu hada 2000 hada
Dükürüm. Wan jî dêbekî li çarşiyê ka çıkırı korsanê ile mi falan çıkırı hatin girtin. Yek jê emrî 15 sal bû. Wê çaxê neh mehat hepsê maş bo zaroka yasak derxistin ew bereda. Êdî jî ez bawer dikim mehek tiştîwar ji hejda girti û 18 sal ceza danî. 13 salat hepsê de ma. Ev 3-4 salî hatiye berdanî. Me gotiye yeter ki bira azadiye bir geli çebi, yeter ki bira ev gel bir zulmü xalas bi, yeter ki bira aşitlik bir rumet çebi bi, bira edi ne zaruki Kurdan ne Türkan ne Türkesi neyin kuştini ev kuyun veresek namdı. Em jiyanek her, jiyanek azad bir rumet. Ne kemi devleti parça bükür, bükür falan bükür. Ne bir maksadı? Bu maksada ku iro fikri ramani iro işte seroke belirleyici yani cumhuriyet demokratik. Cumhuriyet ve her. Herkes kudi maf, kudi hak, kudi hukuk ve kevdu azad her jiyam ke. Daha fazla be ev bu. İro ji ev. Perrevi mırakaver serkorevi girtigehi. Serkorevi girtigehi bu. Jiber ku nakış bu. من نکارو برانا گرتیگه من نکارو برا گرتیگه حتی بری عید بحفتا کی لو کم zaten bismeh görüş yasağı da bu bismeh yasak görüş yasağı da bu İza me telefonu vekil ama tişteku meda bastı meda yayını var asıl da arede beri عید بحفتا کی لو telefonu mekir Valla jmir gutti ki ve nakle görüşçü ve kalın verir. Zarukin gişçu zaruka guami ve bibi. Mugulla vallahi her ve hayat kır şehri bibi cenaze ve makin ve. Ne kari? Ne hoş. Yani ev hasret dile ve ma. Ev hasret dile ve ma ne kari bu çuna kore kabi. Ev 5 sal ve kore khonedi. Ve hasret içu. Dayka Bey'e ev bu yani Dayka Bey'e daha doğrusu işte bu rejim Dayka Kurdistani bu. Jahamu Kurdistani hastıkır. Dava ve ev bu. Herkes fanaslık. Herkes zani bir çiye, çikese, maslamavi çiye, zamanivi çiye, çandavi çiye. Herkes bir tamlık. Emci ve halkaki Kürt zanı bir zamani meçiye. Çamda meçiye, Giroka meçiye, Naslama meçiye. Çıman be naslamene, çıman be zamanı, çıman be çamdı, çıman be Giroke. Bu girani yani serbat iştad fikri. Bu taybeti em bak geli xwet ki, em geli xwet daxwaz dikin. İro jmere fırsat ki, ev mesela aşikiya İro ku pevajoya İro, o vitişte İro ten zaman ten gotun em li vê pêvaziyê xwedî derkeve em xwe yekin em hêza xwe xurt bikin em li serokê xwe xwedî derkeve em destê xwe destê serokê xwe pişta serokê xwe xurt bikin Birastî serê siba saet li 5-6 sibê gelek sibê sermat qeresiyê de dayîk hatin ser goşekî kaldırmê hebûn çend dayîk devamlî li wirê maz firotin tişkî ji gunda bayna heykel firotin tûtqat firotin Ew balamçar rokên ku ez herim ez derdê van dayîka bipirskim yani divê sermayê de ji bo aboriya malbatê tên divê sekir. Bi rastî ez çûm reportaj kir yek ji wan dayîka behê bû. Min dayîka behê ew carnas kir. Dayîka behê ji min pirsî ciyê ji bajêr gelek dûr e. Nêskeyî 10 kilometre ciyê ku mihela Kulê dimîne ji bajêr dûr e. Peyatî serê sibê wê sibê ji bo debara zarokê xwe malbata xwe dihate wirê Olure mas frot, hekat frot, tişmiştat frot. Piştiye min nûçawan çêkir, çûn partî dayîka behê partiyê jî, dûr de min dayîka behê nas kir. Dayîka behê her sibeyê bata, ji gund tişkî têkina hebûna tiştê frotanê de hanî bajêr difrot, piştî bazara xwe qedan dihate partî. Çi çalekî hebûna, çi meş hebûna, çi daxuyanî hebûna, dayîka behê her daîma di pêş de bû. Ez ê bêjim tûnê qada de. Yani en kanım bejin de 2004 de gelek berxwedanê mezin jî bûn di nava rêxistinê de
bütune qada da ez bej dayka be peşeng bu. Ve rengek mesela gelek cara metxost hem bir röportaj kun daykara em bejin baskı je bu tırs je bu. Dayka be ticari tırsçıya tine bu. Me çip xwasta zêdetir dame. Röportajê me de. Mesela bütune röportajê xwe de girêdana xwe serokatiyê digot. Girêdana xwe em bêjin geylayê serêçiye o daxwaza aştî danî ziman. Di soziya xwe danî ziman ku hettanî emrê hebe ew li ser doza zarokê xwe be. Bi rastî jî em bêjin jiyanekî bûye wê qedan li du doza zarokê xwe li du doza azadiya gelê Kurd emrekî qedan. Hettanî dawî jî en tişt vê paşê jî ez barim hêla evkê de gelek nexweş bû. Tenduristiyê de durmayê ne baş bû jî bi gopala dihate qada. Gelek carê ji belkî bala çapemenî jî kişand. Dayika behê hetê da emre xwe dawî jî di soziya xwanî cî du dawa xwe bû. Mesela wexta Kobanê de bi heftan bi mehan gel çûl wê sınırê de nöbet girtin. Dayika behê rokî nate mala xwe li wê sınırê de nöbet girt. Heta roja ku em bêjin duruma Kobanê nexweş gel derbasî têla qelatîn derbasî Kobanê bûn. Dayika behê wir de jî pêşengiya wî gelê Kurd werde. Mesela em bêjin du wexta canlı kalkana da tutuşu dayika behel pêş bû. Zanî ji bo ev operasyonên leşkerî rawestin. Gelek cara em bêjin li ser cenazê şehîdan de tilîliyê wê de tê berçavên tilîlî dikir. Ad ticarî nediş dayîk em bêjin digobra kêfa neyar li me nê. Nedişin dayî bigirîn jî. Zanî wê de jî xwedî îradekî pir xurt bû. Yani min dayîk wek wê em bêjin hem girêdayî hem bi cesaret û hem jî bi moral min qada da min nedîk. Yani wek wê hêrê de jî sembolek bû.